6/12/2014 li Dêre Zor çalakvanan dane diyar kirin gorê xistina Daişê hejmarek ta xistin bin kontrola xwe de. Ji aliyekî di ve jêderên meydanî dane diyar kirin gopevçûnên tund di navbera rêxistina Daişê û hêzên rejîmê de li derdora belfirxaniya Dêrê ya leşkerî derketin holê. Her wiha firokên rejîmê xalên Daişê topbaran kirin. Di haman demê de firokên rejîmê bajêr topbaran kirin û di encamê de şeş ji malekê jiyana xwe ji dest dan. Li gundewarê Derayê çalakvanan dane diyar kirin got teqînek li bajarê Busra Şam derket û hate zanîn got pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de qewimîn. Her wiha artêşa azad hejmarek avahiyên rejîmê li bajarê Şêx Miskîn kontrol kirin. Di haman demê de hêzên rejîmê bajarên Înxil, Dail û El Hirek bi mûşekan topbaran kirin. Li Helebê hêzên rejîmê tirambêlek li taxa Furqan armanc kirin û hate zanîn got 12 sivîlan jiyana xwe ji dest dan. Her wiha artêşa azad avahiyek rejîmê li Amiriyê wêran kirin pêştî got bi mûşekan armanc kirin. Hevdem artêşa azad avêştokeke rejîmê li taxa Tarab tê kişkandin. Di haman demê de pevçûnên tund di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li kevîka bajarokên Henderat û Ezîziyê derketin holê. Li gundewarê Şamê jêderên leşkerî dane diyar kirin got pevçûnên tund di navbera artêşa azad û mîlîşiyên Hizbillah li Qeleman rûdan û di encamê de 13 çekdarên Hizbillah hatin kuştin. Her wiha şerekî giran di navbera artêşa azad û hêzên rejîmê de li bajarê Dûma qewimîn. Di haman demê de hêzên rejîmê bajarokê Zibdîn bi mûşekeke zemîn armanc kirin û di encamê de hejmarek sivîl hatin kuştin û birîndar ketin.